Belê temaşevanên ji em dengê Botan ked û xebatê xwe nêvbenga Quleban û Şirnexa Rengîn meha hatina biharê Adarûyê wey Mîhrîcangê tê pîrozkirin çend nêrînên miletê me yên gundgê me lî girêdayê bajarê Şirnexe em ê çend pirs ji we bikî bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi. Mama Xwedê qwetê bide te. Ev çi lehê çike tu dilehê tu ji me re behsê bikî. Xwedê ev gelnik ma kevn e. Mesela ve çend salan e? Beriya 500 salan e. Eyvallah. Nayê bîra te. Na Xwedê nayê bîra. Emrê te çend e? Emrê çi 52. 52 demek 450 sal hiç şîkê me yani te dedin. Hatim ya Seyda me hatim ya jî Seyda. Seyda e baş e Seyda jî tu Melo ser çava xêr selamet hatî. Yani melo jî hulê qefa denge û civata de hulê bilehîzi em herkes dem serketinê jê re dixwazî. Hulê tifaq xirakî û hatî mala wî ava. Eyvallah gava dî me lehîz guhê girt û bang da. Bero bang jî. Bere bang da. Beca ço mesela kî dikare kê vê behsa vê lehîzî tu ji me re bikî mesela çend çend tê dilehîzin. Ew mase û diyê mase gelinligê wê. Xwe çend mirovin didût bin hev çin didût bin ew dî. Didût bin serekdar. Yê dî çin hela hela navê xwe jê re dibêje. Te ev an te ev. Ew ê gire êkî çûyî milê kê vî milê. Vêcayê leystuga xwe bi zimban jê re dibêjin holî. Pîlava kîjgê sewa dî kîjgê sawar bî ew çimal dê dî çi derve. Te fêm kir. Grubu çimal de grubu derve û vê guhegê wilî lazim sahê dernekeve. Guhegê sahê de derbike bigire ew tevitî de. Û yê donu hev. Te da tê kevî. Dil te nekevî. Dil te nekeve. Te da tê kevî. Te neda ew ê keve. Bica ez ditirsê kamera me bikeve bişkêne. Ez ji wê ditirsê ne waya. Eh wallah. Çi getî da? Çi xistiye cevê gûrê da? Paçigin. Paçigin pîş şuşun benê girê dana şida kirîne. O topigin de. Yani nexwe tu îroj tu hiş yekê tu hiş birayê min ekî tu yekê lî bidî bijî xeletî balî ketiye ne waya. Na neş xeletî beje. Divê tu lî bidî. Lazım lî bide. Îro lîdan serbest. Eh, îro lîdan serbest. Hoş xwe hebe kes li me neda. Ne beliye. Wala belgû te jî bikeve. Devlet tu her hebî spasê te kir. Gelek xêr hatî. Gelek saxbî spas. Birayê Ehmed pîşiyan hu heşt sala tu dîsa mêvanê bernama me bî. Piştî heşt sala dîsa bî nasîb. Nasîb. Welhasilê îro jî. Têrê kir em îro serdevê dê bibî nasîb belê rast e. Hebz bi me dî nexweşî bi me dî welhasilê îro heşt sal e nîga tu bî mêvanê me. Belê belê. Tu ji me re bi behsa vê lehîstûka hebikî. Gelo yanî dema dibêje adorûk yanî mehna wê çi ye û ev lehîstûka adorûk ev e çend sal e gundgê me lê pîroz dike û tu ji me re çend û navê vê lehîstûka hejî tu bijî em gelek keyfxweşî û kerem ke. Navê vê lehîstûkê guhêgî ye. Guhga helqe ye yanî. Lê sebebê ku çi roje em tê vê dê vê guhgê dikîne em ê wê înîne ziman. Meha Adarê çardeyî meha mîladî dibe yekî serê sala Romî. Serê sala Romî ya me Kirmancî ya me Kurdî serê salê ye. Vê rojê em taybetî. Hine urf û adeta tê de tînîne cih. Hine bûyer tî de birîne. Ev bawer bûyerê he gundgê melîş qedîm û zeman de ehlê olî ne yê ilmî ne. Wey gelê programa de me gotî ev serê sibê çêdibitine siharê ji berê me cer wextê pîxarin xilas bibiya cer bişkesta digotin bihêlin serê adarê re Zarokên gerin em ê avîn ber lingê we şikênin. Çima ê wî cerê şikênin? Bîranîna bîra Îbrahîm eleyhîsselam wextê pot şikênandiye. Em serê sibê radibî eyalê me, mala me genimî û noka zadê em bixwî wî zadî dikelînin Em dixwîn didîn heywanê xwe, belav dikîn cîranê xwe ye yê cîrana neyê bi didi cîrana an jî cîran didi cîrana wê rojê em pêk tînîne. Ev ya xwe cihî ye ya cih de ye. Wê zemanê em dernediketî ji derve em li gundî de me dikir wextê ba bi hat taştiya xwe dixwarin, lehîstoga xwe xilas dikirin, keçik diçûn bêrbêrûgî. Dara ve werî dikin xwe tirdan. Kurga diçin wek nuh tu dibînî guhêgî, guhşegî, birgî, kergê melogî gele li new'ê lehîstûgê me hene. Wê rojê va lehîstûgên hejê vê coşa hejê wê rojê dikine. Ev hem ji olî tê yani hem ji olî tê hem jî bihara serê sala me ya kirmancî ye. Belê kerem ke. Tu va lehêsûgên te navê gotî jî niho. Tu va lehêsûga jî tu ji me re hûn îro vê de bilehêzî em ê çend dîmenê we jî Gelo em ê gelo em ê pisyar kîne ji va hevalên xwe koçgê encî ba yê ên bîra wa karin bînine ka em ê em ê wê pisyarê ji wa kîne. Kerem xwe Bila, bila, spasiya te dikî tu her hebî. Sabî. Tu zanî Mela Mela Seyda Sabrî wa Sabrî. Mehmet Obê dibîjîtine navê hine leystû. Sabrî were. Me got kergê melo got me got kergê fêkî fêkî me got tirbîlge me got ka vêca kî got hûn dikarî pêk bînî. Got me divê xir tevşî. Sabro birgî got hûn dikarî kî got ji Mehmet Obê re welê zindî bînî cih. Birgî belkî govediyan bilehîzîn te zanî. Hûnê birgî dî Birgî e. Govedî bila ev xilas bibe û em ê birgî lehîzîn. Her hebî Seydo. Sağ ol, serçav. Îro me tu bêde dîtî. Em gelî kêfxweş bî. Û Seydo jî holê qefa denge û golê gundiya re bilehîzî û holê her dem nêv cimaet û nêv wada tu her hebî ez derdê te nebînim. Hevalê heve û toplantiya de em hevalê hevîn, mektebê de em hevalê hevîn, em seyrana de hevalê hevîn, em hemî dera hevalê hevîn. Ez derdê te nebînim Seydo. Sağ bî helan ser çavan. Çünkü hingî em hinê melo dibînî. Ama ehlaqî be. Te zanî dijî ehl ne dijî ehlaqî ew mustesna. Hinê melo hene bes dibîjî qe hema ez biçim mizgeftê û bê malê. Halbuki ew tişt nîne. Lazim e mûnêv gel de be. Ne welye ma. Ehlaq û tebietê vî memlaketî welye. Lazim e mela havalê miletê xwe be, havalê gundiyê xwe be, havalê zarokê xwe be, havalê îxtiyarê xwe be, havalê gencê xwe be. Yanî çi xizmeta we hebe înşellah divê digel we be înşellah. Tu her hebê niho bê lehîsiko dijî Xwedê hez kem. Înşellah em ê jî bilehîze înşellah. Înşellah em bi birgî em ê lehîze înşellah. Bila sax bê spasê te. Bila serçavar em selam. Navê te bixêr? Navê me Halîme ye. Xuşka Xuşka Helîm tu çawa yî tu baş î? Sax bî ser serê min ser çavê min xêrê Xwedê hema hûn baş bî em jî baş î. Hûn jî gelek xêr hatî hûn ser çav hatî. Sax bî spasê te cî maşallah xewl û rewşa xwe Şirnexî te li xwe kiriye û vê adar û gehet û dil û can pîroz dikî binya çiye cûdiyê mirov da tu ser çava hatî. Can pîroz dikî. Gel sax bî rehmel dê bo bê he xwe Ve çend sal e tu holî holî pîroz dikîn her dem? Wellahî hingî tê bîra me ev adar û heye lê gel cara ez nehatî me. Lê vê carê min a gotî ez ê ji dil û can ê bila miletê me hemî pêk ve kom bibe. Ev roja he winda nebe. Ev rojek ji me re girîng e. Bila winda nebe. Daneviyên me ji nevî çîçirgên me ji vê rojê ji bîr nekin. Vê çandê her dem dewam bikin. Vê çandê her dem dewam bikin. Ey wellahî. Bila yani kiçik binya te heta nû her dem. Hem dem hingî min bi fêm kiriye hatiye ber xiyala min roja adarogê heye. Vêca te îro nêrîna te îro te çi mesela milgê govendin xwişkên me ne yên ciwanan e. Yani xwe bide vê de dayika min hawar vê de. Ha xwe bide bide govend temaşevan hêje me got bila govend jî piş me bixwe. Bica tiştê gelek xweş e ji bona kombîna miletê me xweşiyê de tiştê gelek baş e. Yani her kes jî his dike ne tiştê baş e manî milet hemî li kom bibe keyf xweşî jin û mêrtek de govenda xwe bigirin hizûr xweşî çêbe. Em jî gelek keyfxweş bî îro em hatî Mihrîcana Adaroga Gundgê Melî. Hûn her dem keyf û xweşî û seyrana da bî. Pêk de her zeman kî keyfxweşî û seyrana da bî inşallah. Em hemî pêk ve inşallah. Hûn her sal tê vê de pîroz. Her sal tê vê de pîroz dikî. Her sal we. Ji gund jî xweş te. Mehlîme firattir e. Xweştir e, ber firattir e. Ne li nêva mala de ye, ne li nêv gunda de. Hemî kes xwe re dirûne, xwarina xwe dixwe, ça xwe divexwe, govenda xwe digire, sehbeta xwe dikin. Yên extiyar ji xêra xwe derdikevin tê va da ji xwe re vê çûlê dibînin. Bên wan firat dibin. Bên wan firattir dibe. Belkû hinî jî ya ve ji par vê demê ve ev dem nedîtiye. Yani ew ji jê re dibe tiştek gelek baş. Ey wala. Bica maşallah te stran digot ser govendê me tu ji nêva de xisê din. Min ne dawet bike, min ne stran bigot, min ne dawet bike. Ma ku bacî te dengê te xweş be tu strancê bede cida ji me re bije. Xwedê strana nabije. Ev tu ca strana nabije. Hemû bije nabije ne hewce tu sond bixwî dayika min. Tu ca strana. Ema sond nime biye wey adet hema dibe em sond bixwe em nika biaxivî ne. Ew ketiye devê me de. Yani dema em bixivî ewlê bê em wê de bijî. Em bijî Xwedê û pêxember nika em axaftina xwe bijî ne. Aynen ne welê çêdibin. Hûn ji gelê xêratî, hûn ji ser çivatî. Tu sax bî bibînî xêr û xweşî de. Keyf xweş bî hûn ji qatil mişî adar û game bî hûn ji hatî vê ser de me birî em ji gelê keyf xweş bî. Her hebî dayika me bibînî xêr û xweşî de. Ser serê min, ser çavê min, xêrê Xwedê ser çava. Xwasê te çi? Ey wallah ser çavê min, xêrê Xwedê. Ma merhaba ji te re jî. Helal ve sehlen. Tu çawan î? Hema were vê were vê tu jî qemere çekimiya. Tu çekima me tu em ê te bikî. Hepece qemerecî jî. Hûn xêr. Halê te çi? Ser çava te elhamdulillah. Gelê sax. Tu ji kî va tê holî? Xwe dem ji gundgê melî têne vê derê. Belê ez belê. Tu ser çava xêr û silamet. Xêr hatî, hûn ji ser çava re hatî. Rojên hewe her dem holî xweş û geş bi. Xwe bide vê dê mamo. Tav dide rûyê te. Deqene gundî û cîran û temaşevan. Deqene te temaşe bike te nas bike. Elhamdülillah. Ê hûn ji başî û rehetî, hûn ji xêr hatî, hûn ji ser serê Tu çi karê dikî, tu çi işê Xwedê serbestî ne, yani em gundî ne, îşê gund û karê gundî ne, em serbestî ne li gundê de dişixulîn. Yani tu çi işê nakî yani tu betal e yani. Ez hine cilên cila çê dikim cana. Belê dikana min a cilga heye. Tu terzî. Belê. Cilgên wê yê ber te ez bo ji çê dikim. Ev taze ne çê dikim belê ez belê. Wala ev cilgê dî me xwe lê me got me holî çanda me holî spehîtir e lema me holî ser me got em ser çandê em xwe bikê. Em ji pî çand û hebîna xwe hene. Çawa çand û hebîna me erf û adetê me yê heyî em pî wê hene. Eger ew nebe em ji nînîn. Yani hebîna me vî miletê hebî ew ê her ji va tiştên holî ji va adetên holî re em heyî ne. Bêja ji ber nexweşiyê gelê dinyayê adetên me yên ji berê gelê hatîne windakirin, gelê hatîne veşartin. Bêja em ji dixwazîn adetên me yên ji berê hem bixwîn û hem hebin û hem berdewam bibin. Yani hebîna wan ji berdewam bibe û zarokên me û miletê me hemî ji bizane ev tiştên holî ba û bapîrên me û erf û adetê me ji berê heta îro dewam biye û me niyete ji em dewam bikî. Xwedê hez ke û ser wek destên yanî ser destê we însanê wek hewe evên tên va programa çê dikin va tişta dibînin li dinyayê din naskirin. Em dixwazîn yanî li hemî dera bizane hebîna vî miletî erf û adetê kê vî miletî heye ev tiştên holî ne me çêkirîne bo bo pîrê me çêkirîne heta vî hatiye û heta îro wa dewam dikije. Xwedê hez ke me niyete dewam jî bibe. Dîrok holî tê holî dimeşe. Belê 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 holî hatiye wê holî çi ji heger em bikarîn heta em bikarî em ê berdewam bikî û eger şlûpî ve Ka wê çawa bibe vija em nizanî ka heta îro ka wê çawa îro hûriye çi roja em bikarî em jigê bî heta kû me dikarî em bibî heta kû me karî em rêve bibî em ê bî. Îro şi belê heta ka kû derê çû ka Xwedê nasîbê me heta kû emrê me heta kû derê ye jiyana me ka heta kû derê hebîna me heta kû derê em ê jî dewa berdewam bikin. Ê hûn jî gelek saxbî hûn jî gelek xêr hatî. Holî çantê te de negiran bibe qeder de me holî tu sekinan dî heca hinca hin heval cana min rexne dike dibêje hevala barê we heye. Me me röportaj te me nika çanta min hevalê heja çantê mamû sivike negirane tu rexne nedin min. Dewamî ji programa hewa gele hez dikî, keyfa me ji gele jê re tê tê. Hûn ji vî miletê xwe, ji bo îrf û adetê vî welatî hûn dîn naskirin, hûn dîn xwehandin. Keyfa me ji gele şewe re tê tê. Hebîna hewa ji em gele dixwazîn û her hebin û îşallah em ê her hebî ji heta bî. Sax bî bimîne xêrê xweşî de xatirê. Hûn ji bimîne xwe ser serê me êmanetê Xwedê bin. Xwedê gel me ser serê me. Temaşevanê hêja hûn dibînîn govenda xweşikên me, birayên me. Her demê holê adaroga meha adarê, îro meha adarê ye zaten, tên vê dê dil û can pîroz dikin, mîhrîcana xwe pîroz dikin. Bawer im ev bername îro dilê hewe hemî temaşevanan hêja be. Mir temaşevanê hêjo birayê me Hacî Seîd ew jî gundikê Melî ye rêspîgiyê vî memleketê ye û bira ev e çend sal e ev holî dewam dike ev mîhrîcana gundikê Melî Û her gundên dî tê pîrozkirin an gundiyê Melî Botanê de tenê tê pîrozkirin Adarûk. Niho tişta min dîtî min fêm kirî li gundiyê Melî ez zor wê heta niho. Belê. Zemanê yanî kolgên me de bûyîn me de heta niho ev adoran bijî adorû. Az ji berê cere hebîn em welî diketîn nêva gund. Belê. Deh pozde bîsih gênc welî diketin nêva gund çi mal em çûyî berdê û cerigî tovên pîşa me vêca me lî da qir bo qir qir bo qir qir bo qir me hemîş dikêna di diperitandin vêca nuha ew nemaye ev em tê vê dê adarûga xwe dikî yenî ve dûrê bîsih salan e ew tiştên me hingê dikir nemane ev vêca em nuha tên va da Esas niho ne ne îro ye yo odorû gelê belê roja odorê dinya şilî bî me nekorî em bê. Îro nasîb çêbî îro em hatîne vê dê. Tu dibînî hem miletê hemî hûlê li me kom bûye yên dibîje ev kulturê ya gundiyê me lê esas bi tûmê bêlga bota de heyî lê belê ne li bîra yanî çinka min fêm kirî yanî me ew de nedîtîne nakine li odo lê belê gundiyê me lê No her demî dikine payîzo ziyareta me heye eynî cadî welê em çîne ser ziyaretê yê durmoyî normal bi yê pazgê şejikê yê ne normal bi cadî têne yê Quran xwîn bi tê Quranê dixwînin te jî wê de xidmet xwînine welhasıl ev kultura bab û kalên me ne Memed bê eh. Gundiyê me lê jî dewam têne ziman Hacî Seîd. Yanî gundê gelek xwendevanên wê hene. Yanî her quruma de her derê Yanî xwendevanên gundiyê Melî maşallah Xwedê zîdetir bike gelek xwendevanê hene. Gundiyê Melî de mul bijî yanî navê wê ji çi tê yanî? Mesela ji gel ji gund xwendevantir in yanî. Memed niho hû lêveke min zemongê ev jiyana gundiyê Melî li ser heywancilixê wî pas xweytiyên wey kûştera. Rast hebî pas hebî yanî hemî li wê derê îş co xwendina dîve mijûl nedibîn. Her kes kê fetîn îşê xwe, fetîn pezê xwe, fetîn îşê xwe yê dî. Wextê em nexweşî ketin dinyayê, gundin meziroyên wê hemî kom bî, hatin gundi de kom bîn. Tabî hingê îmkanat yenî vêjo nûgo mom betal. Dest û xwendinê kin. Nuha heqîqeten yenî li bêlga, bêlga me de, yenî li vî milê me, yenî hembe gundiyê me lê xwendevan tî de rabirî hemî miqam ji doktora bigeş, Heta qeymeqama bigeş, mihendiza bigeş, yanî welhasil çeşît çeşît yanî xwendevanê wê çêbîne hene. Yanî li Botanê de en dera gundê xwendevan gundgê Melî ye. No îro li Botanê de yanî dera wey gûr nifûsa xwe gûr nifûsa xwe yanî li bêlga me de jî canîne wey gunde. Belê. Dewra serketin şeva re hûn her dem xêr û xweşî dibî. Gelê xêr hatî em gelê memnûnî ji hatina hewa re jî hûn hatî vê dê îro yanî hewa welî ev îmkanat dayî me hûn welî halqî re welî pirsiyar hatkî hûn ser serê me hatî ser çavê me hatî. Saxbî oxira te xêrê be. Navê te bixêr? Navê min Taybet. Xwişka Taybet çawa tu baş inşallah? Ser razî be ser serê min ser çavê min Seîde xêr hatina hewe dikir. Hûn gelek xêr hatî ser çava hatî. Mîrîcan hewa adarogê îro dil û can pîroz dikî. Xwedî ji hewe razî be serketin ji me hemiyar e. Xwedî Teala vê rojê bike roja şahiyê, xêr û xweşiyê, huzûr û tifaqê, silh û edaletê înşallah. Xwedî Teala mêrê misilman kesê nexusirîne me kurda jî nexusirîne înşallah. Xwedê êkatiya me mezin bike, Xwedê girêdana me mezin bike, Xwedê Teala me nexusirîne înşallah, me ser bêxe înşallah. Tu ser çava hatî bêje te îro roja te te îro vê de çawa dît mesela? Wala roja me ev kultur ya bab û kalan e, em dijî Adarogê, lê roja serî de Adaroga me şilû em nehatî, piçkê paş ket, du sê heftîkê paş ket, lê dîsa ji hemdê Xwedê dîsa ji baş e, em xêratina hemî va misafira va mêvana dikîne, em rojeke tê vê de ji xwe re Daniya dikelînî, sersala xwe pîroz dikî, em daweta xwe dikî, şahiya xwe dikîne, em tevayî vêk re firavîngê dixwî, çagê vexwî û em her kes ki diçû mala xwe, keyfxweşî ya me ye. Demle hûn her dem hûnî keyf û xweşiya de bê, spasiya te dike, tu bibînî xêr û xweşî de. Xwazîne ke mosîkî ya me ji hev xwe. Estağfirullah, xwişka me, tu bibînî xêr û xweşî de. Ser çavê me xêr û selamet, serketin ji gelê Kurd hem yar e înşallah. Dayê navê te bixêr. Nûrê. Dayê ka Nûrê tu çawa tu baş î Ez baş e, ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Dengê bota, tu ji kû hatî, tu ser guza çavê min hatî. Estağfirullah tu her hebî dayê ka. Rabbil alemînê mezin, barê keremê. Delîgê veke ez bîje tişkî şewre. Xwedê Teala xweşîgê bixê vê dinê, Xwedê aşîtîgê bîne, Xwedê azadîgê bîne, Xwedê deyê ve hefs û zêndana veke. Rebbil alemînê mezin, Ereb, Çerkes, Kurd, Tirk, Xwedê Teala edalet ke rehim ke bavî dilê wo, Rebbil alemîn ser serê me bike sahî. Xwedê Teala deyê. Ev roja îro ya Adaroyê Hûn her dem ji berê va pîroz dikî, tu ji me re behsa berê hewe çawa pîroz dikir? Eh de bila. Babê min o. El gundan û. El serkê Mihemed Ûsûyî. Her car bi adaro em malal ketî babê me. El malal kete. Me dexil komil kir. Me li ber sewa vê şû hinê nok jingal dan me. Ziyaretîya me heyî. Me li bilbe me av zaroka ke me genca va cahêlo. Me ava xwe li tanî, me dexrê xwe li şûşt, me li bilbe ziyaretê, me ew zerê kuçelkê û agirûdî zehfî me li da bin vew. Me cerrikê li ber û kulindûkê cerrikê avê me dûrî. Şir û ber û girê hedava me dûrî. Em çime û av tanî me dexra say bestê li şûşt û me li tanî û cahêlê wey me. Me robî li ber ziyaret holê ziyareta me nêzîkî malê me li ber ber ziyaret û me dexê xwe li kenan zor û totin me kom li bî bîn demê nîr bû jinê ji totin me. Firaqê xwe li tanî kevçikê xwe li tanîn û firaq ne zehfî nan bi viya li tanîn û çay danê çay me kuçikê wî zemanî bîra min deha. Xwedê me adirga xwe li kir û Me dema zadê xwe li xwe, me cergê xwe, kulindê xwe erdê de me pê de merga dorgo me pîroz be dorgo me pîroz bitin me lel hîç xwe re hetor bî vay vay em totî mala xwe. Ho ew me welî. Te îro nelehîst? Îno xwedê min ez ez a pîr bî ez a seqet bîrî. Wala tu pîr nebî maşallah tu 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 hema mûş qedema nebim û pîr nebîye. Xwedê ji qedemê me hûn nîne tu ling me emeliyat kîne. Xwedê tala warî karê hebe her sal holî. Ev aşîtiye û ev hekeviye, ev tifaqe her Rebbil Alemîn ji me nestîne. Xwedê Teala Kurda bike tifaq, destê xwe bide yek, bide yek, bide yek. Xwedê tu zevike bike dexil, tu dema ravadanê tê de heta hevgê nibe wî dexilî. Dema me bîsta deha, pazdeha dayê ku du dehlê xwe em ê dirî, roja paşde em ê gêrekê, em ê roja paşde dexil û ka xwe bîne mal, em ê rî mal rehet û tena. Ê Xwedê ev Kurdînî hece, ev hebûne hece. Xwedê da destê zehfî ye. Ser kêfera te Xwedê ser tifaqê ye. Tifaq, tifaq, tifaq. Serketin ya me ye. Tu her hebî spas ez. Dayê navê te bi xêr Azya. Dayê Asya tu çawa yî tu baş î? Baş î ser serê min ser çavê. Tu xwişka Nûrê çi geh hevdû ne? Xwedê em ne çi geh ke birazya min bîko ye. Belê. Ama hevaliyê xweş e maşallah çi kûdê mihrî cana festîvala ez hemî dewa dibînim. Ne Ew ji min pêtê digerê. Eh. Qesab navê xwe dest ve wê nagere. Wazê Allah volê tabiya tu kiva biçe ji bot. Ez çi çûde tu li Xwedê pêşiya min çûyî vede. Xwedê besta me helêm eşlin gobî me birê Muhammed. Ey wallah tu sox bû hat. Tu wê digerî? Eno gerim gelki. Xwedê tu ji mal de baş. Gundegî başin wî olay wê gundegî ol dinê de nîne. Xwedê ez be ez bi ez be mî hemû fesadiye bikî. Na ola Xwedê em fesadiye nakî. Xwedê fesadiye neke bara me. Ez henega dike heval temaşevan bikenin yani. Ez sabıqe söyledi. Dibila ez gorî. Bice tu ji her sal tê an tê sal. Valla maşallah em her sal tê vada em alî keyfa xwe vedikê em daweta xwe dikê em newroza xwe em heçku ew diga xwe dikê û Adarûg. Adarûga xwe dikê û hingî sal ev gundigên he welî çend dera welî keyfa xwe vedikin û welî baş in û bî minetin û erd û memleketê wa xweş e û Bi vê yê çend kûdê û pazê wa li vada û hemî tiştê wa li vada em ji pîwa kêfxweşî û em ji pîwa li tên vada û ez gorî. Tu her hebî û tu xêr û selamet hatî dayika min. Gelek memnûn ser çavê min hûn jî hatî xêr û selamet xêrê Xwedê Xwedê alîkarê hewe be Xwedê hewe bî bela bike Xwedê miradê mirad hasila bike îşallah. Dayê tu ser çava hatî? Xwedê ser rozî be, Xwedê alîkarê hev be. Xwedê hev bî. Tu çawa yî? Tu baş î şila? Heta xwe Xweda nas sax be. Dayika min dayika min dibêje ez nizanim baxî be ne waya. Mesela te niha ez xofti te got ez nizanim baxî be. Bi destê Xwedê pêxember ser serê hev. Ve çend her dem tu hulê te odoro got dayika. Na Xwedê ema ez o îstal hat. Ene e min net karî e net hat kurê boy min. Ne waya. Erê Xwedê. Li tu ser çava tu xêr selamet hatî. Xwedê her sevaj belo bike. Tu saxbî. Dayika min tu jî ser çava tu jî îsal hatî an tu her dem. Wallahi ez a nigo îsal hatî. Erê Xwedê. Rabbil alemin alîkarê heve hemiya be. Xuda Teala seûd û tifaq û huzûrê bide. Rebbil Alemîn êkatiyê jî bide em hemî bibî tifaqê êk dayê. Xuda ewneçê me hemiya tey de bi binayê misilman hemî xwe û birê me ne tey. Bica tu îro roja min tu îro tenê hatiyê. Te çawa dît nêrîna te çawa bû yanî xweş bî nexweş bî? Xweş e gele xweş e şikrê Xwedê. Elhemdulillah ji vê xweştê nîne. Eh gele xweş e. Hema Xuda Teala hewlê xweşiyê bide me evdên Xwedê em gele Memnûnî ji Xweda, ji erdê heta ezmana em memnûnî. Ser çavatê. Dayika min navê te bixêr tu mîkrof tu xwe bidî naskirin. Birê Mihemed tu gelek xêr hatî em gelek pî hatina te kêfxweş bî tu serçava hatî Xwedê li hewlê rojê xêr û xweşî ser me de bîne Xwedê silh û silahetkê bide me hemiya têk de Xwedê li rojê hewlê xêr û xweşî ser me de bîne tu gelek xêr hatî serçava hatî. Xira min û kîş piyê xweş e te? No. Ne tu jî pê bî û ez jî pê bî me. Xwem pî. Ew wegî dibêje bila bi çi eno çi sêrtê bila en Ew pêgo gotiye eno çi sêrtê me çi digote ew ê terzê me dihat. Bêje her bijî tu jî bijî min navê ev biçi gundiyê me lê hêdê ez bimînim fêdê. Cê bo bo pîrana kurê boy min. Ne waya. Erê wala. Xwedê me got pîrê ka tu çawa ne got xwedê min bim ez bimirim jî ez naxwazim biçim sêrtê. Ama xwedê bêje te çawa ne Wala ev bimrin ji min navê ev çi sêrtê. Ne digot me yên dûsa ka tu çawa ne yo dê filan. Xwedê tu serê me dikî dayê. Bêje ew pîre serê min te bike ev me fesadiyo wê Xwedê ez û tu newî biçî dihê Xwedê me yûxûn baximê re derê. Bêje çi got min çêke. Ji tu naçî dihê lê Xwedê ez biçiye min yûxûn baximê re derê. He tu fesadiyo wê tu dexistixê min rebenê Xwedê de min û xwe ne deve ne ezman e. Xwedê jê razî bi xira wê xira te wê gelek xweş e. Eda bila tu her hebî tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Ser çavê min xêrê Xwedê Xwedê alî kor heve be. Saxbî spas. Xwedê pêxember ser ser heve xwe Xwedê û hevala û gira be. Xwedê quwetê bide. Ey wala rehmet de baba ta kem kin. Ev çi lehîsî ye navê Ev kege meloye zamanên me hacet lehîstin baba kalge me hegî gencet lehîstin. Em ji nû adeta em pêk tîne, em ji xwe re dilehîzîne, em way wa çêdikîne ji xwe re. Hecî çawa bikeve di şewata me? Hecî tovî ji ser tovî xwe tovî ji ser pişt tovê. Hecî bikeve pêş erdê bigire ew tê binî. Lê divê kegê me jî nefisige. Hê ke bifesige ew xwe codî dimînin binî yê dî codî xwe tovîjin ser. Hewa ev kêna kerê niho. Ev kegê nagî heme elon e. Çend kegê te hene xwedê zîde bike? Ey du sê şeş kegê min heye xwedê zîde bike înşela. Ji xwe birayên me ne lê ema lê hene gotiye em jî çar. Ev bi fir. Ev jî bi fir. Hava hatin. Temaşevanê ji hûn dibînîn. Hevalê kameracî ev e sê ker dijî hatin. Evên te jî kerên wan em ê bindo Ev ge melon ev ge ker. Ev melon ev in. Bila hemû feqe bi. Ev he çi ev çi ser hemîşko. Ew ziye ge ew ji ber qese çi ser hemîşko. Ew ê bifire. Ve yek dijî hat. Kî ji ziye ge ew çi ser. Temaşevanê hêja hûn dibînîn pîş dêmen ava hevalê qemercî va dîmenên we tu bidîgê heta çend hewla ketin. Xwedê ker û melo û feqe tev li hev. Bele hemî çi hemî çi ew dîbî belê. Hemî çi fisigîn çûn. Bêje evên diyê bên ho. No ke fisigî ji ba qesav kê binî codê ew ê ke bin yê dî. Dîsa ew ê bikevin. Belê ew ê codê yên binî. Devla tu her hebî spasê te. Walla spasiya hewa jî dikim min gelek. Navê te bixêr? Xeyce. Xwe xeyr çinca tu ketana xwe rastî û tu xwe rastî û baba ev çawa çêbî xweşika min. Bihara me ya keyfa me xweş e divê em şûtkê xwe bişidînî û keyfa xwe xweş bikî û keyfa me ji vî miletê hemiyê re tê gê û lê hatî vêdê û Hûn gelek xêr hatî ser çava sîpas. Roja îro te çawa dît? Xweş bî nexweş? Roja we îro roj xweş min nedît ke gelek xweş bî eyola tu nabînî vê tirêva ser tavê ser serê me hûlî dinya germ û xweş û em kêfxweşiya milet Tu jî her dem tu hûlî pîroz dikî an? Ez ji piçkê wey te îştî me ez îş şû li mijûlî ez nika dewamlî li voda biger eyola. Xwedê em digerê lê îşê me jî ger e. Xwedêya min ji îş ez Fir şûlê firnê dike, îşê firnê dike me. He, gundgê me lê. Dêxi me li gundgê me lê. Me tu ez nexelibim me çend em çûyîn Zozanê me nanê te stand. Te nanê min ji stand û tu çûyî ev belê. Her dem ser taniyê me nan dayikên xwe, xwişkên xwe me standa lê firnê de yê firnê dişixulîne Min tu bernameyê de jî cariyê tu dîtî. Belê, belê, e rast e. Rast e. Mêvan hatiye min, belê. Û vêca firin wanî şixulandina wê ev argiran bûye, xisar e, feyde ye, kar e. Hema dûz de têxin, ne gel zîde, ne gel kêm. E, hemdullah. Hemîş karê hewe çi ev giran bî, ne? Ey wala. Ar giran bûye, dar giran bûye, mesref zîde bûye, ey wala. Nanê îro hatî vê de jî te çêkir? Xwedê ji min nexwestin min neçêke, rastî te bibê. Em Em başkan şe em çi bijî em em rexne dikî. Bo nexwarin nîşo me neke û em nedane pîş heta em de bêxê ey wala. Pîş heqey em çêkiyan e. Ey wala. Ve şeş heft sal ez firincî û ez nanî de têxi û ez qehwe kewzana de têxi û Hemî kora dikî. Têxi pêşkêşê gund de dikare hemî îşo de bêxi. Her hebî se. Mune maşallah gundgê me lî hemî pratîkin û çalışkan in. Xwedêyê ne me hemû jî çalışkan in hemî pratîk in. Rast e. Belê. Ne wey min gorîban û belengoz û satanî û cinya digerê. Gorîbanî ez tu serbilindiya hemî kesî. Çi em gorîbanî? Tu her. Em ne di kesê ne. Em hekî xwe bidî pîş em kê hemî îşî tên em ne gorîban. Em welê xwe bermîj nokî em welê zirtê xwe bijî kî ne baş. Kî û milet ji bila hez bike me bermîj. Em welê zirtê xwe jî bikî ne baş e halê. Wala ji xwe îro roj xweş e alan fire em dikarê xweş kî îro. Tu dibînî ve ve zivistana me hemî hat biharê de ji dewamlî zivistanê lê te got tu dibînî ez goyî Xwedê bibe tava Xwedê xweş e îro. Wala îro gelek xweş e heqeten jî. Mû tifaq bû mû vêk re tifaq bû xweş bi ji wê xweştir nîn li vê dinê de ey wala. Me ji divê tifaqî û me divê kêfxweşî û me divê em kêrê yekdû bê û me divê em yekdû re tifaq bî û îş û şûlê xwe têkdû de bikîn û vêk re bişixulî û xizmetê ji yekdû re bikî û me ji ew divê. Me ji wê xwestir navê yanî ji wê xweştir hûlî nîne tu dimî milet hemî tifaq vêk re hatîne vê seyranê û vê ewa diye û a daroga zemanê ji berê ye û bo bapîrê me kî ye û niho hî xweştir bîye û hîn û pitir milet tên û miletê kû dê bi me cîranên xwe gundiyên xwe hemî dawetlî kîne hatîne vê dê û Saxbî tu jî ser çavatê Xwedê hez çi. Selamê min ji dinya alemê re heye, dinya alem me fehkê me û serê me bike selamê min ji hemî kes. Temaşevanê hêja xuşka min bareke mo bibe tayrê bas mo nika xwe dinya bigerê. Çêleka zef rotiye û li dinyayê digerê. Ne wele? Belê Xwedê. Ev gere te û dinyayê. Mesela dinyayê de bawer bike ez bijê xwezî biqeda ji hemî insana re her demê bigere dinyayê. Tu çend dewleto gerî? Xwedê em dewletê milê Îranê û milê Rûs wo de em sala pîşo 12 sal em çûne wo de de we gerîne. Piştî hingê milê Iraqê û milê Sûrî û milê Erbîlê û wo de jî em çûne. Piştî hingê em milê Têkoş xwe milê Stenbol, Marmarîs û Îzmîr û Eçîg Kûtke wo de wo de jî em gerûne. Piştî hingê jî em çûne Cogê de em çûne. Duê 16 17 dewlet em gerê. Almanya, Fransa, Belçîka wesêre wesêre. Keyfa min tu zanî çi görüntüya te re hatê. Dema tu çûyî Fransa, Parîsê be Eyfel Qulesî te kirasê şirnexî te govend girtî. Eynî weriye. Ay Xwedê em cil û bergê. Min jî got xwezî bibiya nasibê me jî. Heqeten ez mereq dike ez biçim Fransa Parîsê. Me vîza xwe da mal da em nizanî yê kengê bide me an nede me jî te zanî. Bibe nesîbê hemî camê hecî camê bibe biçe. Dema be efer qulesiyê te cirasê şinexil xwe kî te guven kî dê ez qisqanmiş bî. Ez qehrî ji xwe re. De bila înşallah be nesîbê hewe ji. Xwedê xweş e Xwedê me cil û belkî xwe kî çentê xwe da da pişta xwe û zelamê me ji feyzê Xwedê bêje. Gelo qedandina ha meselen hu gel gel insan dibijin ha. Çawa diqede? Hûn çawa dikoyê bigerê? Wê pirsê elbette ji hewe dike ne weye? Ex welî heya heçê bibînê bijî ko çi malê ve dewletê ve xwe dem şixulî. Zarokê me ji piçkê zir bîne ji xwe re şixulin kê xwe tên ne we qehîbgê me vene. Me sê Kurik û du keçik gehey di du zewicîne di sê gimoyî. Ew ji bo wê jî dibîje be heta nû min ê anî şayekê çi 20 salî yê ças keye. Heta nû min ê zirkî bila ew jî şûp be. Kêr xwe bê. Ev çar rojê dinê ne em û ti tiştî xwe re nû bi wê dinê. Em hatîne ser dinê em ê ji xwe re gerî. Îdara hewe ser çi ye mesela? Îdara me Xwedê xwe xwe zarokê me ji xwe re can û şixwele. Xwedê ser dolmîşa minibîse. Xwedê min ji fetke heywan û piçe Vî fewgo keçik li dûrê mektebê ne heda solê min felkê la ve di sola min ji dest wê ji berdê ev kon demir derket di kon hatin girtû îsol ev zomûmo me hejot giran ji bî û me ji dest wê berdem ji gor rûniştîn hû ji dîsa dewarê me yên mol ve hey em heywan meywanê xwe dikî xwe dew ji min nivîstiye em ji tişkê bixwî yan dî tişt li paş me bikeve bibe têya heqê di bilê de em ji çî 20 roje gel gerî Çêleka ze ji hewa firot xwe ew jî çû. Ze me firot gelê nû dîsa hey. Xwedê sê çû pênc şeş ke hey. Hemî bifroşa bigere. Kî de zira ve bire dira biqetê. Ne biqetê. Eynî welye. Tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşî de û her dem tu li ger û geşa de bi û tu gelê sax. Ox bi sê hemî kesê heçî bibe biçi biçi bibe nesîbê we ji Xwedê şewa rozî be. Hûn jî gelê xêr hatî ev sersala odayî jî em pîroz dikî. Ser çava inşallah her sal holî ji bê em xêr û xweşiyê de minî ser. Sax bê spas. Ser çava spas dikî ser çava. Navê te bixêr? Navê min Medîne ye. Xwişka Medîne tu çawa yî tu baş î şila? Ez baş e, gelî spasiya hewat ye, hûn xêr hatî, ser çi heva hatî, hûn çawa nî, hûn baş î? Saxbî, wellahî hemî kesê bar kir çû. Me fekê şûna wara tu ti nemayî. Gundî û cîran û temaşevan û hevalên me got ku Medîne dengbêj e, hunermend e, mazî çin e. Ne hunermend e ku çî lê ez mazî çin im. Ev çodro min e, pazê min ê li vê dê, ez tê ez her li vê dê me. Tu li vê dê. Hevalên qemercî eve me dît Xwedê neke ereba me xirab bibe, em varê û rê bara be, em ê çadira dayika min ve li vê dê ye. Çi camêrê be ser çehva be yê derîş her kesî re vekiriye, heçî camêrê bê xêrê Xwedê bê. Nan be, av be, razan be, rabîn be, rûniştin be yê heyê. Heçî camêrê bê xêrê Xwedê bê. Bijî tu ji me re strangê bijî kerem ke. Hema te çi ji. Nevco tu hemî ji bîra min çû. Hemî tu ji bîra min çû. Tu lê bizivirîne bila ew bijî te. Nala bila ew xonê bijî. Xonê diwere. Xonê diwere. Xwişka xonê tu jî hêrbatir bê. Ne were vê de te sox bibî. Wele şere keka bira leme şere Way şere leme şere Hey mala min ê şergeran bî tetiyayê li ser me re. Ax hey mala min ê şergeran bî tetiyayê hey ser me re. Wele heyf û mixabinî cih û memleketê me bê xweyî mana. Ay lê lê lej xelkê re hey mala min ê. Ax hey mala min ê hey la dayê. Spasiya heval. Tu hevî dayika me tu gelê sax bî. Spasiya te dike tu bimînî xêr û xweşiyê. İnşallah. Hûn jî bimînî xêr û xweşiyê de seçe. Bel temaşevan hêja vê carê jî em gundiyê Melê Mîhrîcana Adarûyê em hatine dawiya bernama xwe pêşerojê de gund diyê cida, zozanê diyê cida, dîsa em pîşbeyê hene, mêvanê malê hene, silav min rê şer û xatirê heve.